Em weke jinê ê Rojava, dayikê Rojava, xwişkê Rojava, jinê Rojava îro her kes ser piya ye. 40 milyon Kurd îro ser piya ye li her çar parçeyê Kurdistanê. Îro piştiya piştgiriya Rojava dikin. Em ber xwe dixin û em ê li ber xwe xin heta bi dawî, heta nuqtek xwîn di laşê me de hebe. Zarokê heft salî heta 70 salî îro li ber xwe dixin, li berxwedaniya xwe xurt dike. Em bêjin em Rojava naberdin, ti carî em Rojava naberdin. Heta em hene, heta nuqtek xwîn di laşê me de hebe, bi canê xwe, bi malê xwe, bi zarokê xwe em berxwedaniya xwe xurt dikin û em ê li ber xwe xin heta bi dawî. Em Rojava naberdin, em xaka xwe naberdin, em welatê xwe naberdin. Îro em piştgiriya zarokê xwe îro got çeperê şer de ne. Di vê sir û sermayê de, di vê seqemê de îro em piştgiriya we dikin. Heta em hene wê ew hebin. Heta yekî Kurd hebe wê berxwedaniya xwe xurt be. Em bêjine dewleta Tirkî faşîst, em bêjine Ordexanê çeta, em bêjin em ti carî ji te natirsin, em ji top û tifingê te natirsin. Heta em hene, heta yek Kurd heye em ê berxwe xin. Û berxwedaniya xwe xurt kin û berxwedaniya Rojava heta ew leheng û qehremanê me hene, heta ew gelî gulîsor û gulîzerê me hene, heta ew çavreşê me hene, em ê hebin û em ê berxwedaniya xwe xurt kin û em berxwedaniya xwe dikin û bi her çar parçeyê Kurdistanê û her çar parçeyê Kurdistanê îro ser piya ye, heta bi Kurdê me yê Ewropa ser piya ye, kesek di malê xwe de nemane, her kes ser piya ne. Îro berxwedana me ye, îro roj roja me ye, hebûna me ye û tunebûna me ye. Îro em hene, em Kurd serbilind in, em serfiraz in, em hene û em ê hebin heta bi dawî û bijî Rojava û bijî Kurd û Kurdistan û bijî YPK û bijî YPJ. Ew şervanê YPJ ku îro çeperê şer de ne, ez yek bi yek we silav dikim, ez tême çavê we, em bêjin em pişta we ne, em pişta lehengê xwe qehremanê xwe ne, em pişta welatê xwe ne û em hene û em ê hebin û bijî berxwe.